gelek caran berpirsên herêmê dilê dwanên xwe de behsa wê dikin got kontrolkirina Mosulê bû asayişa herêmê pirsek giring e. Lê divan dawiyan de hinek ji şrovkaran hişyarî dan got eger heye qonaxa piştî kontrolkirina Mosulê bibe destpêka şerekî xwênawî tir. Lê vê pirsiyar ew e piştî kontrolkirina Mosulê ew gev û metirsî çine got eger heye rûberûyî Kurd û Herêma Kurdistanê bibin. Yekemîn metirsî got egerî heye rûberûyî Herêma Kurdistanê û piraniya navçeyên Iraqê bibe ew got Daeş lê ser rêbaza Qaîda bimeşe wata encamdana êrişên xwekujî û teqîn di nav bajaran de. Li gorî vê nerînê Daeş bi vê sînaryo dê bixwaze peyama xwe bigihîne û bide xuyakirin. Tevî got li Iraq û bajar û bajarok di destê wê de nemana lê hîna jî ji nav neçûya. Metirsiya duwam serhildana nakokî di navbera Kurd û hejda şeعبî de bi taybetî li navçeyên veqetandî. Lê gorî vê boçûnê piştî metirsiya Daeş lê ser Iraqê bibe egera wê heya hêzin hejda şeعبî li navçeyê veqetandî guvaşan bixine ser pêşmerge da goş wan navçeyan vekşa. Di wê haletê de jî egera berhevketinê heya. Sêhem hevregiya Îranê û Tirkiye bo ser Mosul eger heye bibe metirsî bo ser Kurdan. Tirkiye bijvane bi rêya hêzên hejda wetanî Sunna herwiha bi rêya hêzên xwêlin li Başîrê hejmûna xwe bê ser Mosulê de bisepêne û di hember de Îran dixwaze bi rêya bicihkirina hêzên hejda şeعبî li derdora Mosulê û herwiha bi rêya hêzên serbê hikûmeta Iraqê li hejmûna Tirkiyeyê bida. Di wê haletê de jî egera serhildana cengekî nûnerayetiya hêzên serbê Tirkiye û hêzên serbê Îranê lê snûrê Mosulê di rojevê de ye. Her dê vê heyamê de berpirsên Tirkiye hişyarî dane ji egera derketina şerekî xwînawî li Mosulê. Dê egera cengekî bi vî awayî de metirsiya wê heye aliyên Kurdî nikarbin di navbera Îran û Tirkiye de bêlayeniya xwe biparêzin û bibine beşek ji nakokiyan. Metirsiyek din jî heye ew jî egera kûrbûna nakokiyên navbera Partiya Demokrata Kurdistanê û Partiya Karkerên Kurdistanê li Şingalê. Li gorî vê boçûnê eger heye piştî kontrolkirina Mosulê partî guvaşan bixê ser PKK ji bo bicihiştina Şingalê û PKK jî bersiva daxwaziya partî neda. Di vê haletê de eger heye artêşa Tirkiye bi hiceta hebûna PKK destwerdana leşkerî bike di hember de jî hikûmeta Iraqê û hejda şeعبî lê dî jî hebûna artêşa Tirkiye narast û xwe alîkariyê bidin PKK. Kûrbûna nakokiyên navbera partî û PKK jî tenê ne li cem wan her du partiyan nasekinê çêtbê nakokî di navbera hemû aliyên Kurdî de derkeve û kûr bibe eger aliyên Kurdî rê li ber wan nakokiyan negirin û nehêlin derkevin.